Hatta Türk Kuatı Yönetim Kurulu Başkanı'nda konuşmalar. Li bajarê Amedê pêşengeha Tirên Belan hate vekirin. Pêşengeh ji aliyê Jora Bazirganên Amedê û ji aliyê kampanyaya Amadekarina Pêşengehan a bi navê Atlantîkê ve hat amadekirin. 55 kampanyayên seyareyan bi 92 marqeyan beşdarî pêşengehê bûn. Amadekar armanca pêşengehê didin zanîn ku welatî bi rehetî bila bikaribin bigihîjin hemî marqeyan û modelên nûjen di gel hev du de bibînin. Tek tek firmayı bigeyri, araba çi eşima çi rindi esto, aybin çi esto. Wa bêri wuta ma va fuar ma inke vaktik teknolojisi dekewtu nomiyon. Ma yo fuar başla biki. E fuar hayun ki firma destek dayın ki firma destek ne duyun ama firmayı mek Diyarbakır per xu vera home wuta. Voni inke vata millet yen avta geyren hem arabayı perin avta sıraştın hem fiyatı in karşılaştırmış keni. Kom hina ercan ey, ey kom hina vasfi ve şu aynı avtara bonder beni. Hem sektör yeni uta fuar avtara teberazeni hem si Diyarbakır'a, teberi Diyarbakır'a, medim yeni avta fuar geyreni ma semedi ayını fuar viraşt, zihir roj fuar devam kenu. Di pêşengehê de erebeyên hemî modelan hebûn. Digel erebeyan, karavan û kelûpelên seyareyan jî hatibûn nîşandan. Şûlkirina me Wanê ye, Wan îşkemê danê, fabrika me Lûkînê ye, qasê eva du salan e em karavanan tişken. Hem çekme karavanan tişken, hem karavanê nava ereban danê tişken. A nakînê qasê 10 liban mirov rehmet xebitin. Em anegorê salê 65 ya da heftê karavanan daxînin. Miçan gotî eva du sal em karavanan tişken. Karavanê me 2020 çand pandemî derket wî rojê hatike nakînê. Millet gelek bi cakî tek minte tek serê ku em biçi ger bişte cehekî. Yê ji ev deprem deprem millet zaf tirsi sebayê ihtiyac e. Vî milê ve aliyê me benê tu kesê neçikir, naçike tu kes. Me jî got ki tu kes naçike em çiken. Me wisan başlamış kir ev qasê du sal em tişken. Ev fuara hanekî jî otomatîk fuariye anagorê me ye. Em jî turizm jî ne. Welatiyên ku li trênbelan dinêrin jî ji fiyetan bi gazin bûn. Lewra dibêjin bihabûna kirîna seyareyek zor giran e. Em ziyana nû hatin, em mêze dikî modelê nû çawanin. Fakat fiyat pir zêde ne sanki. Yani bütçe aşmış dikin genel itibariyle. Ora bişe xam mêze ki ama yani pir erzan tinen. Pêşengeha erebeyan li bajarê Amedê piştî 13 salan tê vekirin. Di pêşengehê de hin marqe ji bo welatiyan kampanya jî dan destpêkirin. Pêşengeh wê 5 rojan bidome. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.